Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî Ban Ki-moon tekez dike ku zêdetirî 2 milyon û 200 hezar zarokên Sûrî dûrî dibistanên xwe ketine ku yek ji pêncan dibistanên Sûrî ziyan gihiştiye wan. Û serbar kir di dema guftûgoyan de di Encûmena Ewlehiya Navdewletî de derbarê zarokan li Sûriyê di şerê çekdarî de got 40 ji sedî xestexaneyên giştî li Sûriyê nema kar dikin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Tê zanîn ku gelek dibistan û xestexanan ew kesên ku dev ji malê xwe berdane lê niştecî dibin. Ji alî xwe ve nûnera taybet ya Netewên Yekgirtî Leyla Zûruqî ku dosyaya zarokan dişopîne tekez kir ku heta niha hîn zarok li Sûriyê tên kuştin bi şîweyekî berfireh û ew tên leşkerkirin ji aliyên şer ve. Her wiha serbar kir ku em nahêlin ziyan bigihe nifşekî bi temamî. Zûruqî bi Netewên Yekgirtî re ya zarokan El UNICEF roja Pêncşemê bi helmeteke nû rabûn di bin navê Zarokin ne leşker in. Armancê qedexekirina leşkerkirina zarokan di şerê leşkerî de û ev diyarde were rawestandin bi dawîbûna sala 2016 de. Ji aliyê din ve Netewên Yekgirtî heşt welat hêjmartin ku heta niha hêzên hikûmî zarokan bi kar tînin ji bo şer, lê şeş welatan ji wan weke Efxanistan, Çad, Başûrê Sûdan û Myanmar û Somal û Komara Kongo bi Netewên Yekgirtî re li ser plana imza kiriye ji bo rawestandina van kiryaran. Got duh Encûmena Ewlehiyî biryarek bi tevahî ragihand bi giringiya parastina zarokan bi şiweyekî baştir di demên şeran de û dadgehkirina kesên berpirs bi binpêkirina di derheqê zarokan de beramber dadgehên navdewletî.